Em sersaxiyê ji hemî malbatên şehîdên Bizava Rizgarîxwaza Kurdistanê re dixwazin. Her wiha bi taybet şehîd Tîrêj Behram yê heştemîn sal canê xwe rewanî xaka welatê xwe kirî yê bû canfîdayê welatê xwe. Ji ber destpêka damezrandina Leşkerê Roj ser rêbazekî kurdayetî û rêbaza Barzaniyê Nemir hat damezrandin, ji ber dîfaê ber xaka welatê xwe de bike, ew xaka Kurdistan, ew xaka ji her tiştî rex her welatekî şêrîntirîn tişt ew e xaka welat e. Welatê Kurdistan wek we tev dizanin welatekî te'dayî û zilm û zordarî lê hatiye kirin hezarê salan. Ji ber Kurdistan parçekî xweştirîn parçe ye di nêv cîhanê tevê de di hemî tiştê xwe de. Çi di warê aborî be, çi di warê wekû naft û gaz û xaza wê, çi wekû ava wê, çi wekû siriştiya wê, çi wekû ciwaniya wê, ji ber welê dijminê Kurda hezarê sala her te'dayî li xaka Kurdistan kiriye. Her em vegerên ji demê Osmanî û Sefewiya em pê de werin ev dewletên berê her welatek hinek jê 400 sal el hukum welatê me kirin, Hinek jî piştî hingê hatin peymanê xirab ser welatê me danîn, wekû peymana Saykis û Bîko, wekû ya dî pey re hat Lozan, çawe em hiştin wekû miletekî li ser xaka xwe dîrokî, miletekî xwedî ziman, miletekî xwedî abûr, miletekî xwedî cografî, miletekî xwedî dîrokekî dirêj di karê xizmet û berxwedan û şoreşa de. Her wextê em dîroka kurdî meyzînin û zêdeyî 37 împeratoriyatê kurda yê miletê kurd her hukum kirine û kar û xebat kirine. Em îro fekên tarîxê de dîrokê de zanevanên cîhanê gelek ji wa kurd bîn yê wek Ehmed Şewqî yek ji wa bî, Emîr Şuera bî wext navê wî hat gotin însanekî kurd bî. Yê Daîret El Mearif Şamê çêkir Mihemed El Kurd Elî, Yek ji wayê kurd bî. Heger em fekin Ibnul Eqad, em fekin Ibn Tumeya, em fekin va şexsiyatê herî jêhatî dîroka cîhanê de axlebê wa kurd bî. Em fekin yê karî minteqê hemiya rizgar bikin wekû Selahedînê Eyûbî însanekî kurd bî, karî Qudsê rizgar bike ji bin îhtîlala Selîbiya. Lê belê dijmin her mecal neda kurda û kurd wê rola xwe bileyîzin. Û îro wekû em dibînin yanî ev dîroka me yê kurdî eva zengîn bi kar û xebat û xizmeta ye, yanî mixabin dijminê kurda hemiya li ser kurda, li ser xaka Kurdistanê gelekî te'dayî û zilm û zordarî kirin. Rastî gotina wekû pêşmerge gotinekî herî muqedes e. Pêşmerge ji ber ew pêşmerge bîn yê bavê netewa kurd Berzaniyê Nemir damezrandî û çawa karî xwe û pêşmergê xwe ve alîkariya Komara Muhabad bike. Her wiha pêşmerge ew bîn tu sînor pêşiya wa de nebî, karî Kurdistana Bakur de jî xizmetê bike, karî Kurdistana Rohilat de bike, karî li hemî dera de kengê bihatiye xwestin xizmeta kurdayetiyê kirin. Damezrandina Leşkerê Roj her wiha 2012 de ew jî li ser binemayê kurdayetiyê, xizmeta kurdayetiyê li ser rêbaza Barzaniyê Nemir hat damezrandin ji ber dîfaê di ber xak û kerameta miletê kurd de bike. Leşkerê Roj ew destanê herî mêranî ew bî tomar kirin heger şerê Daiş bi, heger şerê Heşdê de bi, Heger her dijminekî irhabî yê xwestin te'dayê li xaka Kurdistanê bike, Pêşmergên Roj dîfa li ber wê xaka welatê Kurdistan de kirin. Pêşmergê Roj amade ye xizmeta kurdayetiyê li ser vê rêbaza pîroz li hemî deverê Kurdistan bike, dimnê xaka Kurdistanê de dîfaê û xizmetê bike, lê belê îro gelekî ew derfet ji wa re neçêbîye bikarin wê xizmetê îro li parça Îro hatî dagîrkirin ji xiraba, ji kesên xirab, çi ew fesailên tundrew be, çi wekû PYD û pkk be. Ev ê îron destê xwe danî ser xaka Kurdistana Sûrî, yanî rastî ew ne di xizmeta kurdayetiyê de dikin, ne karê kurdayetî dikin, lê belê bîne dûvelankên dijminê Kurda hatine destê xwe danîne ser xaka Kurdistanê, lê belê Kurd ji menatiqê xwe derxistine. Pêşmergên Roj ew kar û xebat û xizmet kirin. Pêşmergê Roj em serê me bi wa bilind e, mestirîn yanî ew bilindaya em wekû hevalên û kadirên Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya wextê em serê xwe wa bilind dikin, wextê cenabê Serok dibêje mêranî û mêrxasiya û lehengiya Leşkerê Roj. Wekû malbatê şehîdên Leşkerê Rojê serê me bêtir pê wa bilind bî, ji ber her yekî wextê me dît kurek xwe şehîd, kurê wî şehîd ket, gotin ev kurê Kurda ye, kurê Rêbaza Barzanî ye, kurên Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya ne. Ji ber welê em serxweşiyê ji xwe re wekû Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya dixwazin, em serxweşiyê ji miletê Kurd re dixwazin, em serxwejiyê ji malbatê şehîdên Leşkerê Roj û hemî şehîdên Kurdistanê re dixwazin. Rastî em çiqa behsa lehengî û mêrxasiya Leşkerê Roj bikin, em nikarin yanî nuqtekî ji behrê heq û mafê wa bidinê ew kar û xizmet û xebata kirî. Ji ber meztirîn şehadet ew e wextê Xwedê Teala dibêje şehîd ew in ê sax. Kêr nayê tu cara mirov bêje şehîd mirî ye. Mirov bêje mirî ye. Ji ber ew in ê sax. Heger li dinyayê be, heger li axretê be her sax in û ji ya ewa berdewam e. Ew in ê sax dilê her kesî de û tu cara namirin. Em carekî dî jî serxweşiyê ji we hemiya re dixwazin û em ji Xwedê Tealayê mezin dixwazin cihê we behişta berîn be û bijî Kurd û bijî Kurdistan û carekî dî jî Fatîhe li ser ruhê şehîda te be. Barê Şehîd Tîrêj em xêrhatina Hecî Kalo û heval Bindûrî dikin, xêrhatina Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya Kapa Denîz. Şehîd Tîrêj ne şehîdê me, malbata Şehîd Tîrêj tenê ye, belê şehîdê Kurd û Kurdistanê ye, şehîdê Berzaniyê Nemir e. Dîsa em xêrhatina we dikin û ser.